Êminahiyek ê xiste di nav de. Lewa Suraqeyê dizivirê te ve yê bûye mirovekê dî. Li destpêka rojê derkev bû, bû hindê pêxemberî silam ser bin yan êxsîr biket yan bikujîten. Û li dûmahîka rojê yê dizivirê te ve û yê daxwaza silametiyê û tewfîqê bo pêxemberî diketin ku ê min bigehîte Medînê û gelek saxlemî di gel de hebîtin. Pêxember silam ser bin yê têtin û di rekê de wekû xîvetekê dibînin. Ev xîvete ya deyka mebedî ye. Li wêrê hatine xar û pisyar ji wana kir. Kanê xwarnek yan şirînahiyek dewe hebîtin em bi xwe şewa bikerîn? Îna vê deyikê gotê, Çi di gel me de nîne yan ku me çi nîne? Pêxemberî silav li ser bin seh kire rexê xîvetê biznekê dibînîtin geleka navsal ve çûyî. Îna got ya deyka mebedî û wiha çi ye? Îna got ew bizneke wekî dibîj me ya aza kirî êdî neşêtin li gel bizna û pazî bi derkevîtin. Pêxemberî Samsem gotî şîr tê heye? Îna yê gotê eve yaş nav sal ve çû yanî ne bikêr hindê nayet ku şîr di gel de hebîtin. Îna pêxemberî Samsem bin gotê dê ruxsetê de min ez bidoşim çunkî pêxemberî şivaniya kirî û hevkareyê dikirî. Îna gotê belê bes heger şîr tê hebît ez dibijme te şîr tê nîne. Pêxemberî Samsem bin destê xwe havite guhanê te û navê Xwedê Teala li ser îna. Û bizneka zeîfe hestîkê tu yê derkeftîn geleka bêçare, geleka bi nav salve çûye. Û gote deyka mebedî ka emana bîne. Eman înan û yê şîrî jê doşîten. Deyka mebedî ma ecêb girtî. Eve çi ser û ber e? Yan eve çiye peyda dibîten? Ewî şîr vexwar. Hevalet gel wî da vexwar. Û da deyka mebedî jî û emanet wê jî bo tijî kirin û paşinkî pêxember silam ser bin careka dî yê li Qeswa ê siyar bûye ve ku hiştira wê bi navê Qeswa û li wêrê çûn. Deyka mebedî ma ecêb girtî ji van rîdanê dîtîn. Ya dibêjte xwe eve çend mirovekê pîroz e. Eve çend mirovekî berkeftî bû. Û viyana pêxemberî kete di nav dilê wê de. Li beramber xîveta xorîn ji te xwarê û here hizira xwe diketin, Eve çi mirov bû, eve çi rengê zalama bû. Zalamê wê têtin babê mebedî pezê xwe tînîtin û pezê wî jî û bizinê wî jî hişkatiyekê girtî berê xwe dedê şîrê li wara û eman tijîne. Îna ma ecêb girtî gotê eve te ji kî ve îna deyka mebedî. Îna gotê willa zelamekê gelekî pîroz di ber me re hat, pisyara xwarinê ji me kir, min gotê me xwarin nîne, paşîn kev bizne destê xwe pê dayîna xwarê ya dotî û wisa şîr yê ketiyê. Îna evî zelamî bavê mebedî gotê deyka mebedî ka bo min hindek saloxetê tû dibêje yê çawa bû. Îna gotê zelamekê beşûş bû, riyekê vekirî hebû, dengê wî nermatiyekê di gel de bû, neyê dirêj bû, neyê kurt bû. Wextê diaxift heybeteke di gel de bû. Wextê bêdeng gelek yê berkeftî bû û ji hemî hevalê xwe cantir bû. Û di gel hindê de riyekê gelekê taze hebû. Û hevalet wî digel wî da ewî çi gotba ew da pêken. Eger gotbaya tiştekî neken ew wana nedikir. Îna bavê Me'bedî gotî wellahî ev e ew mirov e ew ê Qureyşî behsî wî dikin. Wellahî min dîtba ez jî da il dîf wî çim an da digel rêka wî da bim. Û xwedî hez ketin ez narîn me xarê heta ku ez digehimê. Pêxember silavet xwe li ser bin ê di rêka xwe de yê berdewam e û wekî me gotî rêk ji 400 kîlometre pitir e wê hesab bike bo trombêlê yanî vî rengî û veşinîka bi dewar e. Li we di rêkê de hindek dîmenê dî têne dîtin, hindek rêdanê dî. Ji wana Bureyde bin Xuseyb digel 70 zalama Xelkê xwe ewan jî karê xwe yê kirî. Daxwaza wan jî eve ye ku ew jî Muhemmedî bigirin silavet Xwedê li ser bin, çi bi kuştin bîtin yan bi êxsîrî bîtin, her bi hûn dê wê mukafaa mezin an wê diyariya mezin dest xwe vebînin. Wextê dîtî ketine di wê kemînê de, îna Ebûbekirî careka dî her wekî rondikê bi çavê dî de hatine xwarê. Ji ber pêxemberî samse bin û ew delîlê di gel wan de vê rêkê nîşa det, Ew jî recift û tirsiya gelek. Belê pêxember silavê xwe li ser bin mawekî xwe ve û gote wî zelamî beref min ve were. Îna pêxemberî gotê tu kî? Îna got ez Bureyde kurê Xusey bîme. Îna pêxember silam ser bin zivrî seh kir Ebû Bekirî. Îna gotê karê me silametî kete te da û çak bû. Madem navê Bureyde bera de emrona û çak bû. Paşikî pisyar jê kir û tu ji kî? Îna gotê ez ji Eslem ji Benî Sehema me. Îna pêxember silavet Xwedê ser bin li dîf navê wî û eşîreta wî got madem Eslem e gotî Selîm na. Yanî em jî bi silametî ketîn. Îna Bureydeyî gotê û tu kî? Îna pêxemberî Samsem gotê ez Mihemed im. Kurê Ebdullay, kurê Ebdulmutalibî. Evî mirovî çinkî pêxember nedîtbû. Bes guldeng û basa bûbû û beramberî wî dê sed heştire wergirîtin û heftê zelamê di gel da. Pêxember li gel Ebûbekirî çend mirovekê kêmê di gel da. Îna ma seh kire ser û berê pêxemberî. Berê xwe detê riyeke ştî wî rî nehatiye dîtin. Qedrê wî gelekê bilind e. Yê bi axifnekê diaxivîtin, hiştî wê axifnê berî nûkegulê nebûye. Yê Quranê bi wana dixwînîtin û Quran kartêkirinê diketin û yê Îslamê bi wana pêşkêş diketin û yê bi wana diaxivîtin bi hikmet û bi zanîn û gelek bi şêwazekê ciwan. Lewa destê xwe jî bilind ket beref esmana ve ku ew tariyatiya di nav dilê wan de ew koratiya ew tê de dijîn careka dî dil û çavê wan ron bine ve. Ezmanê wan a ê peyva la îlahe îllallah Muhammed Resulullah li vînekê bikevîtê. Lewa di wextekî de Bureyde Yê dibêjîtin La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Ev e çinkî mezin bû û berpirs bû ji wan mirova û gelek jê re van mirova kartêkirin ya li ser hevalet xwe hey, hevalet wî jî xira pêk ve şehada da. Bureydey dest da dersoka xwe yan ku lavê xwe ji serê xwe kir û ê xiste serê Romê û wekî Alayekî lê kir. Piştî Xwedê Teala singî wî bo Îslamê vekirî û Pêxember silav Xwedê ser bin yê li berîka wan hat çîtin. Çend zelameke li gel Pêxemberî û eve jî bûne heftê zelamê dî di gel da û pêk ve beref Medînê ve çin. Da dinyayê tijî dadperwerî bikin, tijî Rehmet biken, tijî ronahî biken. Ê di Medînê de xelkiya gul deng û basa bûy ku pêxember silavet Xwedê li ser bin ji Mekehê derkeftî û çaverê ye ku di van roja de bigehîtin. Ew her roj çûne cihekî digote El Herre ê li wî cihî çaverê pêxemberî dikir silavet Xwedê li ser bin. Hemî roja dest pê diçin heta êvarî û rojê çin û her wekî wekû berdewam yêl hîviya wan e û ev hîviye jî piçekî dirêj bû înet rojekê de mirovekî cî yê çûye ser girekî berê xwe detê eve mewkibek hat eve hejmareka mirova hat îna evê cî bi rengekê gelekê germ Gazî kir, Gelî mirova, gelî mirova, ev e hezê hewe hat, ew ê hîn hîviyê. Yanî axifneka piçekê bi înad. Bi sirman rabûn û herêk berev wî cihî ve çû ku pêşwaziyê li pêxemberî bikin silavet Xwedê li ser bin. Pêşwaziyê li wî mamostayî bikin yan wî rêberî bikin. Ev ê ronahî li ser destê wî belave bûy. Rehm û viyan û dadperwerî. Lewa Zibêrê kurê Ewamî cilkekî spî kire ber pêxemberî silavet Xwedê li ser bin û dilê wana tijî keyf bûn û riyê wana geş bûn û dengê wana bilind bûn tekbîrata Allahu Ekber û kotir li hindav serê wana difirin û hestê wana gelek berz û bilind bû gelek xweşî bi wana peyda bû her êkê dibîşte dî eve ya pêxemberê Xwedê eve ye ew ê ku Xwedê Teala rastî li ser ezmanê wî û destê wî ronahî peyda kirî û Xwedê Teala jivanê dixwe li gel wî de bine cihê diketin û Medîne ya hatiye xemlandin û gelek cihekî xweş lewa Ensariyê tên û dilê wana tijî viyan in. Muhacirê gel wan da dest bi destî û Xwedê Teala dilê wan yê dayîne li gelek rihê wana beref melekûta esmana veçin û pêxemberê Xwedê selam ser bin yêş Mekehê mişext bûy yê tête Medînê yê tête nav hevalet xwe da ev Ebû Bekirê gel da Zubêrê kurê Ewamî Telheyê kurê Ubeydullah Bureyde li gel wan heftê zalama ew ê ku Xwedê Teala ronahî li ser destê wana peyda kirî û hîdayet daye wana û ev hemî muhacire ew ê mişeq bûyn û ensar keyfeka mezin razîbûneka mezin yê serê xwe bilind dikin û yê şukra Xwedê Teala dikin çunke ev ew pêxember bû ev ê Medînê Mekehê da rêk nedayê bilivîtin dorpêç danane ser hemî gava li ser destê wana yê şandî bû hemî pîlan bû danan bûne hêlana wî û heta nû ke xelkekê li dîvgeriyêtin bes da wî bigirîtin yan da bikujin li wêrê mîn nerastiyay ku ev e li sinûrê Medînê û nivêja spêdê pêk vedikin. Hemî rês rês rastiyan ku yekemîn nivêja bi vî rengî dihête kirin û her wekî ê di nav gerdûnî de ku ev e mebedeke yan cihê îbadetkirina Xwedê Teala ye gelekî berfireh e. Çewal rêza rastiyayne wisa dilê wan jî di gelek de girêdayî bûn û tirazî bûn û hesteka êmin gelek li def wan bû. Yekemîn nivêje dê li gel pêxemberî kin silavet Xwedê li ser bin. Lewa her wekî ev roja nî dê helêtin ronahiyeka dî ya nî bîtin. Ev ronahiye dê li ser çemê wan de girîtin. Ser bîstanet wan de girîtin. Dê Medînê tijî viyan ketin. Tijî êminahî ketin. Çend keyfxweş in êt evro keda bi çavpêkeftina ne digel mirovekê dinyayê yê mezin. Çavpêkeftina li gel pêxemberê Xwedê silavet Xwedê li ser bin. Lewe wan cihekê berhev kirî ku bi navê Theniyat el-Weda da li wêrê pêşwaziyeka geleka hejî û geleka laîq û geleka germ li pêxemberê Xwedê bête kirin. Pêxemberê ronahiyê û dilovaniyê bête kirin. Lewa jin û biçiyekê li ber dergeha û li banat rastiyayne û her yekî divêtin çavê xwe ron biketin. Dîtina pêxemberî silavet Xwedê li ser bin û dilê wana lêdaneka zêde tê de peyda dibîtin. Berê xwedanê wana rik û rikin kanê kengî ew riyê pîroz diêtin. Kîş wextî dê gehîtin û ê êkê dibêjte yekî Ev e pêxemberê Xwedê hat silavet Xwedê li ser bin. Ev e pêxember yê digehîtin û ew çaverê ne. Dengê bilind bin. Ib la ilahe illallah û her wekî ev e karwan gehişte destpêka Medînê. Ronahî kete ser riyê wana. Keyf kete ser çavê wana. Heta no ke hindî saxin ev mirov e Ewana dîmenekî xweş wekî vî dîmenî nedîtiye. Ev e Xudanê mezintirîn nama ser rî erdî ku ji esmana bînte erdî bûyî bigehîtin yê li ser pişta qeswayê têtin. Yê tê de di nav hindeka de ku ew kes bûyne eger ev de'we û ev dîne wana serê xistî. Ev ew in ew ê tu wana mişextbûn kirî Dinya hêlay, malet xwe hêlayn. Û nefsêt xwe gelek tûşî nexweşiyê kirîne û eyalet xwe bes da vî emanetî bigehînin, da baweriyê bi gazîkerê Xwedê Teala bînin. Belê rast e. Eve pêxemberê Xwedê ye ev roket têtin û dê kevîte ber çavêt wan a û digel hejmareka sehaba Evet wan jî gelek nexweşî dîtin. Yê têne di nav Medînê de ê minahî û silametî. Ev e pêxemberê Xwedê ye silavet Xwedê li ser bin. Ev e ew e ew ê binemalet wan û qewmê wan û eşîreta wan a ezab da hemî rengê di êşan îşad dan. Sebir kêşa û bi xwe li dev Xwedê Teala hesab dikir. Û daxwaza wî ew bûye berê xelkî Kevîte îmanê. Her eve bûviyaye. Lewa navî Mihemedul Hadî bûye. Pêxemberê Xwedê we selam ser bin, da berê xelkî bidete rêka rast, da dilê wana tijî viyan biketin Medîne hijiyanek ya ketiyê. Dîmenekî gelekî ciwan e. Piştî wî dîmenî nehatiye dîtin. Eve Benû Necar hatin Xalid pêxemberî silavet Xwedê li ser bin. Û yê keyf xweş in ev roke û kolanê tijî bûyn û dengê bisilmanayê têtin û yê hemda Xwedê dikin û yê dibêjin la îlahe îllallah û dest pê kir bi vê neşîda nemir yani bi vê gaziya nemir tala'el bedru aleyna. Belê guhdaret xweştivî. Ew wan heta nokê hizir dikir dê zalamekê wekî hemî zalama bînin. Yan wekî hemî mirova bînin. Belê berê xwe denê her wekî heyva çarde şevî li wana derkeft. Lewa yê dibêjin pêtiviye li ser me. Şukra Xwedê Teala. Û evê Xwedê Teala bi me firê kirî da em di guhdar bîn bo wî. Ensar yê çine pêşwaziya pêxemberî. Û herek ji wana divêtin pêxemberî bete dev xwe silavet Xwedê li ser bin û hevsarê dewarî tide girtin û ya pêxemberê Xwedê tu mêvanê me yî, mêvanekî bi qedrî gelek. Pêxember yê dibêjte wana pêlen ew ya fermankir ye yan ew ya me'mûr e ka ew dê çitekîrê behsî naqa xwe diketin qeswayê diketin. Hindekê dî têne berîka pêxemberî sanse bin. Ya Pêxemberê Xwedê, heskên tu mêvan bî li dev me. Pêxemberî bi wan digir nijîtin û yê dibîştin Xwedê Teala bereketê bo ha bêxtê. Pêlen ka ew diçite kîrê. Pêxember ê di ber mala Edî û Binu Necar re çû. Ev ew cih bû. Ew ê babê pêxemberî lê mirî silavet Xwedê li ser bin. Ev ew cih bû wextê deyka wî ji biçîkatiyê înay îna vî cihî. Ewan jî gelek hez dikir pêxember mêvan bî li dev wana. Digote wana, ewan digotê, Em xalê te ne, em ehlê te ne. Me nêzîkiyek bo yê ku da hey hez nakin tu ji me borî. Pêxemberî Samsebin gote wana, Ev e ya fermankiriye ka dê çite kîrê. Û li wana digirin jî. Û qeswa ya tirêka xwe de çîtin û pêxemberê xwe de Samsebin ew jî nizantin ev e dê vigavkê kî ve çîtin. Bo mawekî çîtin û paşinkê careka dî dizivirît ev ve tête wî cihî ew cihê xalit wî hez kir benî Necarya li wêrê dinexiyêtin û dest pê dikin li wêrê Ebû Eyyûb el Ensarî bi lez çîtin û dest pê diketin tiştê pêxemberî radiket zîd bete mala xwe. Es'ed bin Zurare hevsarê wê girt û piştî hingî Ensara dest pê kir wekî berîkanekê di navbera wan de çêbû ka pêxember diçite mala kê. Îna pêxemberî samse min seh kiriye ve gelekin û herek ji wan hez diketin. Îna pêxemberî gotê mirov Dê li gel wî tiştî bîtin ew tiştê mirovî ka çiya kîş malê û hemî bi keyf xweş in. Û li vî rexî wî rexî xelkekî gazî pêxemberî diketin û hindekî dibîjne em cariyê dibenîne cariyayî ne. Ji xêra Xwedê re Mihemed cîranê me ba. Pêxember beramberî wan rastiya silavet Xwedê li ser bin û gotê hîn heşm diken? Ewan gotê belê em gelek heşte dikeyn û me gelek viyaniya bo te hey. Pêxemberî gote wan ez jî heş hewe dikem. Û pêxember silavet Xwedê li ser bin wextê hatiye xwarê ev ayeta Quranê xwend Rabbî enzilnî munzelen mubareken ve ente xeyrul munzilîn ku baştirîn cih bîtin pîroztirîn cih bîtin çinkî Xwedê Teala mirovî dayîn te cihê baş. Û li wî cihî pêxemberî silam ser bin gotê dest pê bikin mizgeftê ava bikin. Ev cihê nû ke mizgefta pêxemberî lê ew bû destpêkê hate ava kirin û herekî dest pê kir karek kir û pêxember silavet li ser bin yê di nav wan de yê bera radiketin û yê dibîştin ya Xwedayê me çi jiyar nînin îlla jiyar her bo axretê ye. Viya bîtin mirov di vê dinyayê de bo axretê bijîtin. Û piştî çend rojeka hindekê dî ji Mekehê digehene pêxemberî Samse bin Fatîme Zehra û ew ê digel wê de derketîn û Ebdullahê kurê Ebî Bekirî digel mala wî Aîşe û xîşka wê Esma dîsa Zubêrê kurê Ewamî ev e pêk ve digehin û di vê rê de pêxember Samse bin Pêşwaziyeka germ lê diketin. Îna Ayşeyê gotî Ebû Bekir li Medînê nisax bû û tayekê girt û bişt Medîne wî wextî ku hindek cara hindek talê peyda dibûn. Pêxember salam sebin çû ser Ebû Bekirî da tu çawa xwe dibînî Ebû Bekir? Îna got wellahî ez xwe dibînim ez gelek her wekî yê nisax im û ez ê nêzîkê mirinê me. Pêxemberî sera Bîlalî da Bîlal tu çawa xwe dibînî? Îna Bîlalî bi dengekê şikestî û nîşandan bo îmandara ku viyana miletî û bacêrî û welatî hebîtin yê dibîjtin ez gelekî xerîb bûm ji Mekehê, Xwedê le'neta li Şeybeyî biketin, Xwedê le'neta li Umeyeyî biketin, ew ê ku em li ser erdê me derixistîn. Pêxemberî Samse min sehkirî hevalet wî her wekî Yên sax dibin û bêçare dibin. Lewa pêxemberî destê xwe berev esmana ve bilind kirin û gotî ey Xwedayê me tu Medînê jî li ber me şirîn bike û viyana Medînê jî bike di nav dilê me de ka çawa te viyana Mekehê kiriye di nav dilê me de. Ya Rabbî tu saxlemiyê bide me, Ya Rabbî tu bereketê bêxiye derametê wana û fêqiyê wana. Xwedê Teala dua pêxemberî qebîl kir û hewayê Medînê Guherîneka mezin lê peyda bû û ta tê de neman û çûn û bê zivrîn. Lewat ev rûkê jî da Medîna Pêxemberî Samse bin cewê wê gelekî guhartiye ji hemî rexûriyê dî û cihekî gelekî êmin e û tijî viyan e. Her wextê mirov çine di nav de hestê pindê dikin ku dilê tu wana tijî îman bûye. Lewat wêrê jî de Xwedê Teala keremê di gel de diketin, hindek ji wan muhacira ve çûyne wêrê Xwedê Teala eyal danê û li wêrê ku zarokek dibîtin pêxember silav Xwedê ser bin çîtin li dev vî zarokê hazir dibîtin û retabekê nerm diketin û di bin ezmanê wî didetin. Û ev Ebdullah bû yekemîn kes bû Ji muhacira ku Xwedê Teala vê keremê di gel de diketin dibîtin. Û pêxember samse bin yê bo wana êt axivîtin û yê wana li mala Enesê kurê Malikî kom diketin û yê dibêjte wana birayê êk bin bo Xwedê. Xwedê Teala birayînî di navbera we de peyda kir. Hişyar bin ne ev e filan eşîret e û ev e bêvan eşîret e. Ev ê tiştî di navbera xwe de rake nebîte cihê teessubê. Belkî viya bîtin teqwa Xwedê li dev hew peyda bîtin, çunkî li dev Xwedê Teala esas şengiste ka kî yê pitir yê bi teqwa ye. Û pêxember samse bin yê harîkariyê digel wan da diketin. Da pitir xweşî di navbera wan da belave bîtin. Ev Ebdurehman e û wê he Seedê kurê Rebîe ye. Seed yê dibêjte Ebdurehmanî min gelek malê hey, Da malê xwe lêk vebikeyn, ew ê dibêjtê Xwedê Teala bereketê bo te bêxta malê te. Bes tu sîkê nîşa min bide. Sîkê nîşa de da biçît şol biketin. Ensar yê têne dev pêxemberî samse bin ya pêxemberê Xwedê. Madem em bûyne birayet êk, tu. Tu boçî darqesbêd me balava nakey? Bila nîvek bo me bin, nîvek bo mişextbûya bin. Pêxemberî gotê ne, her tenê eve têra me heye, ew berhemê jê têtin ku hindekî hîn jê bidene wana, weko dî eve milkê hewe ye û erdê hewe ye. Lewa bi vî rengî qedrê pêxemberî tête girtin silavet Xwedê li ser bin. Û pêxemberî dest pê kir ku dê hindek rojêt nîbin di jiyara pêxemberî de hikmeteka geleka bi zanîn, siyaseteka gelek ya dîsa bi zanîn û bi vê hikmeta he û bi vê siyaseta he ku dê dest pê ketin pêxember silavet Xwedê li ser bin komalekê çêketin, komaleka pêkve girêday ya bi hêz ya hat bî avakirin li ser esasê di rewşta û Medîna pêxember tê de silav ser bin her di berdewam in li ser ew stran û neşîda wan a digot Tala'a l-bedru aleyna bi anahiya Xwedê di xeleka bêt de pitir dil gel wan dîmena rastîn ew dîmenê di nav Medînê de têne dîtin û destpêka Bilindkirina bangî kanê bi çi şêwe bûye ê bi anahiya Xwedê. Eve Yethrib e bo Medîna pêxemberî silavet xwe li ser bin. Ew nav ser nema. Heta nûke bo hate gotin Yethrib ji vê rê ve dibîte Medîna tijî ronahî anku El Medîne El Munewwere. Eva nûke jî ev nave li ser. Çimkî ronahiya Îslamê ê di nav hemî rexê wê de balave bû û pêxemberî silavet xwe li ser bin birayînî nav mirova de çêkir. Ê di nav bisilmana de çêkir. Ew tiştê ew digel de dijiyan, ew xerabiyê di nezanîn û cehiliyetê di nav wan de hatine rakirin. Ev lêkeftina qebîle û eşîreta ew jî hate rakirin. Dîvçûna wan, teqalîdê dikevin û tiştê dikirêtê di nav wan de ew jî hatine betalkirin. Destpêkir ev Medîne bû Medîna. Birayînê û viyanê û hejêkirinê. Bo Medîna tijî rêz û qedr û îbadetkirina Xwedê Teala. Lewa dest pê kir, Ensara û mişextbûya dest bi hindê kir xwe perwerde bikin û derûnê xwe paqij bikin û herêk ji rexê xwe ve kar biketin ku Xwedan rewiştê di berz û bilind bîtin. Çinkî Îslamê rewiştê di berz û bilind ji me divên. Abdullah bin Selam ev e ku êkê ji ehbarê ciya bû, yanî ji zanayet wan bû. Demê zanî pêxemberê hatiye Medînê silavet Xwedê li ser bin, ew dibîşte ez hatim bes min seh kire riyê wî. Demê min riyê wî dîtî, min zanî ev e ne riyê mirovê haşa direwîne. Û got min dît van axifna dest pê dikir. Ev axifna balave dikirin. Da bizanîn Îslam çend rehmeka mezin e, çend dilovaniyeka mezin e. Pêxemberî bi van ya dest pê kirî. Gazî dikir gelî xelkî. Silavê di navbera xwe de balave ken. Silav çinkî ê minahî ye. Zadî bi deneyê ku dû. Mirovayînê bigehînin. Şevê nivêja biken demê xelkê nivistî. Da biçine di nav beheştê de bi selametî. Abdullah bin Selam yê van axivna ji pêxemberî dibîştin ku min eve jê gulê bûn. Her wisa dibîştin Bisirman birayê Bisirman ye. Yan Bisirman xîşk û birayet êkin. Vêtin Bisirman ew Bisirman bîtin yê ku tuş ezmanê wî û destê wî piştrast bî. Her wisa vet got êk şewe îmanê naînîtin Heta we bi xwe bivêtin bo xeyrî xwe jî bivêtin. Û her evet got, Bi sirman bo bi sirmanî, wekî avahî ka çawa yê ku du digirît û dişidînîtin, vêtin wisa yê ku du bigirin. Û evet got, Rehmê pî benevêt erdî de. Evêt pêtivî, hejar û feqîr, destê wan bête girtin, da ew ê li esmana ku Xwedê Teala ye, rehmê bi hewe bibetin. Bişim van dest pê kir. Û ev e balave kir di nav xelkî de. Bo ev kiryarê can hatine balave kirin. Lewa dil lê kom bûn. Mirovêt rast û dirist xwe da li gel. Her peyveka wî gotba wana pê dikir. Her kiryareka gotbayê pê rabin pê radibûn. Belkî wana berîka nedikir. Hindî hind viyan di nav bera wan de balave bû. Hindî hind hîdayet kete nav dilê wan da û jiyara wan tijî ronahî bû. Pêxemberî selam ser bin komelek çêkir. Komelekê medenî çêkir, yênî çêkir. Ev e hemî li ser esasê hindê bîtin ku jiyareka êmin bîtin. Ya dîr bîtin ji pêkdadanê û teesubê, zêdegaviya li ser êkûdû. Her bo hindê da êminahî û silametî belave bîtin û ev êminahiye û xêr û silametiye geheyîte hemî mirovatiyê ser rî erdî. Ê di nav Medînê de ku hejmareka mezin ya cîya hebû û wextê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ji biçikatî çûy bo pêxemberî dihate gotin ev e ew taxe ev ê cî tê de wan dijminkariyeka mezin ya li gel ê ku du hey û dijminkariya xwe bo bisirmana jî da diyare kirin. Her wisa pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem nerabû ber singê wana girt û ne şeret gel wan da dikirin. Ev ê gelek ceref axivne li ser ezmanê wan a ku îslam şîriya balave bûy te'dal xelkî kirî xwe gunehkar neke. Bi zivres sîret û jiyannama pêxemberî selavet xwe li ser bin. Bo eger wisa ba dava xira nethêlane sax. Pêxemberî dest pê kir li gel ciya wekû muahedekê wekû hindek soz û peymana jê wergirtin. Beramber hindê ku pêxember samse bin di azadiyê de te wana ê dînê wan da û ê malê wan da û gelek mezin kir yê êk ji wana bikujîtin bi xeyrê heq yê mesîhiyekî bikujîtin yan ciyekî bikujîtin yan her diyaneteka dî bîtin demê bêhna bi heştê heftê sala têtin nagihîte wan mirova. Liwa eve dibîte wekû paytextekî, paytextekê pêkvejiyarê û bo cihê wê rê berê xelkî bikevî tê. Çinkî nama esmanî ve ragihişt. Ronahiya Xwedê Teala sink ron kirin. Dil tijî ronahî bûn û pêxemberê Xwedê silam ser bin yê bisirmana bi rê ve dibetin û ew hemî kom kirin bes li ser peyvekê û ev e şmeviyay heta qiyametê. Peyva La ilahe illallah dîv de bêjî Muhammed Resulullah. Ev Medîne bû merkezek, bû melbendek, bû ummeta bisirmana ye destpêkê û Xwedê Tealayê parastinê li ser wan diketin û ê minahiya di navbera wan de belavet bîtin û yê hestê hindek paşerojeka geleka mezin dikin. Lewa jiyara wan bû jiyareka nî, tameka nî. Ji ber ku kerb û kîn neman, hesîdî nema. Derûnê di xelkî paqij bûn. Ev tiştê kirêt li nav wan de rabû. Riyê di wan a ron bûn bi îmanê. Pêxembere silavet Xwedê li ser bin, Xwedanê xwe peyva geleka bilind ê di nav Medînê de. Çinkî şerîetê esmana digel pêxemberî silavet Xwedê li ser bin. Her karekî pêxemberî gotba ew pê rat bûn û wana binecih dikir. Û kengî jiyara bisirmana ev nexweşiye ketinê wextê wan ew hêla we pêxemberî gotî. Lewa jiyara wan hate guhartin. Di nav mala de, di nav bazara de, kirîn û firotina de, di muamela de, rewişta de, Hemî beref hindê ve çûn, gehiştine hindek pilêt gelekêt bilind ji rewiştêt jê girtî. Ev mirove ew bûn, ew ê diberze, ev rûke şirînahiya îmanê ya ketiye di nav dilêt wan de. Ev ew bûn, ew ê di hemî gava cire û lêkeftin û kuştin navbera wan de, nûke jiyara wan ya bi viyanê û hejêkirinê dest pê kirî. Û eger ronahiyeke wekî pêxemberî nehatba silavet xwe dil ser bin kî divan înteserrêkê li wa pêxemberî samse bin minneteka mezin ya li ser mirovatî xirê hey û li ser me xira pêk ve hey. Pêxemberî samser bin berê wan da hindê ew peyvêt Xwedê Teala li ser erdî bixwînin, Quranê bixwînin, çingî hindek belgename û delîlêt aşkira ne ku ji dev Xwedê Teala ne. Lewa Medîne dibîte mala êminahiyê, dibîte cih bo jiyarê. Êminahî gelek peyda bû û hemî yê vê êminahiyê bînin û şiwana pêxemberê Xwedê silavet Xwedê ser bin. Ji ber ku ev e bûy jiyara wî ya bi tengavî bûye, jiyara wî ya bi zivratî bûye, heta nama Xwedê Teala bû hatî û me dizanî çi serederî digel hate kirin, lewa bo pêxemberî jî bû cihê hindê ku bihên vedanek hebîtin. Di nav vê mala tijî xweşî de ku Medîne ye. Di hemî nivêja de pêxemberî sam sevin xelk kom dikir bo nivêjê û di bo îmamê wan a û berîka wan a nivêj dikir. Çinkî nivêj hêşta pêxemberê li Mekehê û di qînaxa Îsra û Mi'racê de li esmana hatine ferz kirin. Aha nûke li Medînê yê nivêjê bi cemaet dikin. Pêxemberî sam sebin li wî cihê ew cihê qeswa hiştira pêxemberî lê nexiyay demê ew mizgeftê li wê re hatiye ava kirin. Gelek ji bisilmana hatine dev pêxemberî gotiya pêxemberê Xwedê silavet Xwedê li ser bin gotî nivêjit me yê bi cemaetê çin. Eger te hindek wext bo me dest nîşan kiribane ku em hat bayne nivêja. Çinkî em qesta karê xwe dikeyn û şolê xwe dikeyn em mijîl bîn. Hêşta bang nehat bo bilindkirin. Bi wan gotî eger hîn wekû alayekî bilind bikin bi wî alayan bizanîn ev e wextê nivêjê ye. Îna her wekî evê cihê xwe gelek li dev pêxemberî negirt silavet xwe li ser bin. Rengê hendek alay bînin hendek jî nebînin. Hendekê dî gote pêxemberî silam ser bin eger şax hebîtin yan boqek hebîtin ê bi wê gazîkene me ku bête lêdan da qesta nivêja bikin. Pêxemberî silam ser bin got eve ya ciyana û bila bo we bimînîtin. Îna hendekê dî gotiya pêxemberê Xwedê eger naqos bête lêdan pêxemberî got eve mesîhiyan e Bila ew jî bi wan a bimînîtin. Hindeka gote pêxemberê Xwedê silavet Xwedê li ser bin, eger agirek bête hilkirin, em pirêka wî agirî bên. Îna pêxemberî gotî eve jî ya mecûsan e. Umer li dev pêxemberî bû silavet Xwedê li ser bin. Gotiya pêxemberê Xwedê eger em zalamekî firê keyn çite dîv xelkî ra. Û eve jî dê geleka bi zehmet bîtin. Heta van mirova xira kom dikin. Çinkî ew yê tatîn, ew ê dibêjin me divêtin em li nivêjê hazir bîn. Ew bû pêxemberî samse bin daxwaz ji Bîlalî kir ku tu dê xelkî kom key bo nivêjê û li destpêkê ne bang bûye. Bi vî rengî bûye Es-salatul camîe, es-salatul camîe. Bîlalî eve digot û xelk ji Hemî taxa vetat û li mala Xwedê Teala kom bûn û nivêj dikir û pêxember li berî kewan bûye silavet Xwedê li ser bin. Abdullah bin Zeyd bîşne çûme mal bo nivisnê. Xew çûm xew neçûm min dît mirovekî tê de def min wekî mirovekê şiyar xewnekî bibînîtin Cilkekî keskê di ber da û naqoseka destî da. Got min gotê divê naqosê firoşiye min? Got gote min ne ez nafiroşim. Got min gotê eve bo nivêja ye. Îna got ewî gote min ez berê hevdeme tiştekî gelekî bi xêrtir ku hîn pê rabin. Got min jî gotê belê. Got dibêjin Allahu Ekber. Allahu Ekber û heta digihîte dûmayka bangî La ilahe illallah xer bû got. Got ez rabûme ve û gelek kar tê kirina li min hatiye kirin pî tiştê min dîtî û ez gelekî digel de dijîm û ez li hîviya spêdê nerastiyam. Belkî min qesta pêxemberî kir silav ser bin û min gote pêxemberî ewa min dîtî. Îna got pêxemberî gotî wellahî eve ru'ya ye. Yanî ev e xewneka rast û dirist e. Gote Bîlalî rabe havî bangî bide. Û Bîlalî dest pê kir. Yekemîn peyv Allahu Ekber, Allahu Ekber û Bîlal jî xwedan dengekê vekirî bû, dengekê gelekê xweş bû. Wextê bang day hijandinê xiste Medînê. Û xelkek li dî vî dengî hat û ev denge bû xelkî gelekî xweş bû, nexwasime di şevê di bêdeng de wextê dengê bangî bi vî dengê xweş dihate bilindkirin û yekemîn car ku bête sicilkirin ê di nav mêjoya vî gerdûnî de yekemîn bang li Medîna Munewwer hate bilindkirin û bi dengê Bîlalê Hebeşî ku di wextekî de ebdekî reş bûye. Û berê xelkî daye nivêja û tu wî wextî da ku rojê pênc cara. Ev bangê şev û roja bête bilind kirin û bi sirman ji hemî reqavet hatin û digot eve rojekê dê bine mînber dê bine cihê wêri minare û xelkek li ser gazî biketin û xelkek qesta mizgefta biketin bi rengekê geleke bi xuşû li def wana bîtin nivêja bo Xwedê Teala bikin û Xwedê Teala bi kereme ev rûket gel bi sirmana da kir li hemî rexoriyê dinyayê. Umerê kurê Xetabî di mala xwe de bû. Wextê gul vî bangî boy gelek me ecêb girtî û bi ecêbî ve dibêjîtin ev e min gul çi dibîtin. Tat bi ser ji pêxemberî kir. Îna pêxemberî gotê ev e Ebdullahê kurê Zeydî ev xewna heq dît bû. Îna Umerê gotê ya Resûlallah ez bi wî kemeyê tu bi heqiyê firê kirî. Ew tiştî wî dîtî û wekî wî min jî yê dîtî. Lewa ez ê may me ecêb girtî. Îna pêxemberî gotî hemd û şukura Xwedê Teala dikeyn. Ebdullah bin Selam me li destpêkê piçek behsî wî kir. Bes pitir de bêne di nav de li gel pêxemberî selam ser bin. Ev e zanayek bû ji zanayê di gelekî di qedir gelekî di mezin di nav ciya de. Demê gul pêxemberî bû selam ser bin û wî sîfetê di pêxemberî û salûxetê di pêxemberî dixwandîn û navê wî zanî û ew wextê dilê derkevîtin ew jî yê zanî. Bes wî hêla bot nav xwe ya xwe da û bo kesekê nedigot. Heta ku ew roj têtin, ev mirovê ku çaverê dê li Medîneyê de dîtin. Li we dibîştin demê min gulê bûy ku digotî yekî hatiye Medînê û wê dibêjin pêxemberê Xwedê ye, bîştin ez li cihekî bûm, min şol li wêrê dikir, Ez li ser dar qesbekê bûm. Bişin xaleta min Xalîda kiça Harîthey bû di bin dar qesbê darê niştî bû. Got wexte ev deng û basa xusa geştî û min gulê bûy îna got min gotî Allahu Ekber Allahu Ekber. Îna gotî me ta min bi rengekê gelekî ecêb gazî kire min û gote min çil te hat eger te gul Musayê kurê Îmranî biba aleyhisselam Te wisa nedikira gazî eger got ba nûkeyê hatiye Medînê. Îna got min gotiya meta min, Wellahî ew û Mûsa birayet êk in û Xwedê Teala bi dînekê tifirê kirîn da bine ronahî bo xelkî. Îna got gote min biraza. Ev ew ewê tu dibêjî hindek cara ku ev dê bîte pêxember û di divan wexta de diyare bîtin got ez dibêjime belê ev ew e. Got piştên ez derkeftim ez ê çûme dev pêxemberî sam ser bim û ez hatîm min îslama xwe ya veşartî û min gote pêxemberî selam ser bin ya pêxemberê Xwedê. Hindîke cîne hindek mirovin gelek heş dîvenanê dikin, heş tiştê batil dikin. Mica min divêtin ez bime hindek curê te ve bi rengekê berze û tu min li wana berze bike carê. Bes tu pisyara min ji wana bike ka ez di nav wan de yê çawa me paşinkî ez di îslama xwe ragihînim. Çimkî ew gelek dîvenana bo mirovî çêdikin, gelek dîata bi dîv mirovî ve dinin. Îna got pêxemberê ez kirime curekî ve silavet Xwedê ser bin û pêxemberî caba Hejmareka mezinê wan û rîspiyê wan firê kir. Pêxemberî pirsiya ji wan kir, Hîn çi dibêjin bo Ebdullah bin Selamî di nav hewedayê çawa ye? Îne hemya ê bi êk axiftin, gotî rêberê me ye û kurê rêberê me ye û zanayê me ye û hibrê me ye û êkanê me ye di nav me de bo zanînê. Wextê xilas bûy, ji axivina xilas bûyn, Îna pêxember samsa min gotê kalê derkeve. Wextê derkeftî îna gazî kir gelî Yehûdiya. Teqwa Xwedê bikin û digel wê dabin ewa pêxemberê Xwedê pê hatî silav ser bin. Û wellahî hîn dizanin ev ew pêxember e ew ê nivê say ê di nav Tewratê de ê bi navê wî sal û xetet wî û ez dibêjim eşhedû en la îlahe îllallah û enne Muhammeden Resûlullah û min îman pê îna û ez li digel rêka wî dabim. Îna got wan kira gazî û her wekî xwîn li rihê wana rastiyan û rihê wana derkeftin û kerb û înad bi wan çêbû û dest bi dijminkariyê kir. Û got dibêjin wellahî tu dirawa dikey, wellahî tu dirawa dikey. Got wisa digel min diaxivin. Û got piştîngê dest pê kir. Abdullah bin Selam mirovekî bi kêr nehatiye, çi nîne, kêr naêtin û wisa got dibêje eyb ji min derê xistin. Got min got ya pêxemberê Xwedê te gulê bû ma min negote te hindî cî ne xudanet xwe van axifinan e. Gelek dîvenana bo mirovî çêdiken. Çunkî xedir û direw û ficûr yanî xirabiyeka zêde mezin ya li defwana heye. Ev e şe'nê wan e an ev e karê wan e. Pêxemberî Samsebin gotê wana pêle ji ber ku me soz û peymanê digel wan de heyn da Medîne bimînîtin wekî xwe ve. Dayê minahî pitir ya balave bîtin û kerb û înat ê di nav xelkî de çênebin. Belê ev e xudanê xwe her van pîlanan e, xudanê xwe van davan e bo bi sirman e. Ew dê çawa hêlin pêxember wisa di nav xelkî de bijîtin û wisa ev xweşiyek hête di navbera xelkî de. Her wisa mirovê kafir Qureyşî hindek cara yê gefa bo pêxemberî firê dikin û yê gefet mezin lê dikin û yê dibêjinê xwe berhev bikin. Hîn çûyîne Medînê ya ji hewe ve hîn dê ji me xilas bin. Wellahî em dê îne hewe di hewe ji reha û rîşara îne derê di hewe ji malet hewe îne derê û gefê di gelekî di mezin pêxemberî hatine kirin. Erê pêxember samsem dê çi ketin? Çunkî wisa diyar e dê qoynaxa dî dest pê ketin. Qoynaxa xwe gorî kirinê ye û da baş bo me diyare bîtin. Her li ser van axifna ew peyva Xwedê Teala firê kirî ku cîhad bête kirin û viya bêtin berevanî bête kirin. Ka neve kengî belave bû yan kengî hatiye gotin. Vanê eve gelekî ji jiyannama pêxemberî çû, pêxember samsemê ji vêrê tirevî çite rexê dî û li vêrê xwe diparêzîtin û evê hatiye di Medînê de li vêrê jê gefa lê dikin, li vêrê jê tehdîda lê dikin. Ma her dê mîn te dest xalî yan dê wextekê dî nî dest pê ketin, erê ev wextê nî dê çawa bîtin, dê bi çi reng bîtin, erê pêxember samsebin gel bi silmana daxwaz kerê di şerî bûyne. Yan wana bi ser de girtîne û şer digel wan de kiriye û eger Xwedê hez ketin eve dê bine babet bo xelekê dibîtin ê di nav bernamê dilzar de.